Eyda we pîroz. Serçava hatî xêr. Cejna rojiyên Êzdiyan hat gêran belê awarên Şengalê ew ên nûke di xîvetgehan ve dibêjin çi tameka evê cejnê nîne ji ber ku gelek ji kes û karên wan bêserûşîn in û kuştî ne. Lewma spêdehiya cejnê bîrhatinên Şengalê gel ewan hevalên nûke net amade dihêne nûkirin. Gelek xweş bû, zamil çû ba hevalê xwe, em hemû li bayek bû cînarê me. Min çûn gundê di hevalê me hemû em li bayek bûn, xweş bû. Kê zanî DAIŞ çi ye, irhab çi ye, hemû yanî heyateka em heyata me heyateka besît bû bes em gelek em gelek pê mirtah bûn û xanê me rast e ax bûn û û şarê me ne dixweş bûn bes em gelek pê mirtah bûn. Hema eydên me li wê derê û şingar hat bîra me û eydên me û malên me û Hema tiştê me ê di wê derê teqalîtên me dikirinê di wê derê ew hatin bîra me û xwedê hema giriyê me li me dihat çima em ne di cihê xwe bûn û di warê di xwe û xwe û xwedanê me ne li me di kom bûn û ne li ba êk bûn û. Û ez vê cejnê li hemû gelê Êzidî pîrozî dikim û li hemû Êzidxane çi li welat wê ji derve welat û çima destê hemî xwe û xwedanê xwe van êxsîra. Û hêvî dikin hêvî dikin cejneka din bêyî wan nekin hemî dema li dem me hazir bin. Xezal Qasim sê kurên wê li ber çavên wê hatin gulebarankirin ji layê çekdarên DAIŞ ve û pitirî 24 kiç û jin ji malbata wê di destê DAIŞ de ne. Lewma dibêjît ez cejnê nakem. Ji ber ku spêdehiya hemî cejnan kurên min destê min maçî dikirin û dihatine cejna min. Ev canoke kî dê destê min maçî ket û cejna min pîroz ket. Ya Rebî şikir ya Mestefa me eydek nekir. Me beranê eyda kurê min kuştên û keçê kuştên, mîhê kuştên. Vêca îro eyda dina nîn, tiştek nîn. Belê zarok çi xem û kovan di dilê wan de nînin. Her wekî cejnên li Şengalê keyf û xweşî roja xwe dibene ser. Êk û du, êk û du, rabe zû, sê, çar, bike xef, pênc, şeş, kula geş, heft û heşt, çûma geş, neh û deh, xwîndin. Ya peza hatin, sêrê kurda qehreman e, dû sewatin, maye di wendawa, birînê wê hatin. Cejna Rojiyên Êzdiyan îro li tevaya xîvetgehên sinorê parêzgeha Duhokê hat gêran. Lê piraniya awarên Şengalê beşdarî di evê cejnê de nekir. Ji ber ku wesa dene xoyakirin ku ew roj cejn e demê girtî û êxsîrên me ji destê DAIŞ qurtal bin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil.